دم باش گهدار و تماشاوان هجا د باسی روژا ایرو دل گلبن. ایرو به سندخارنا پارلمنتران ترکیه دواری بریبریه ده در باسی سیستما سروکاتیه بو. سیستما نویا ترکیه ده کارگریک چاوال جیانا مروان آبوری راستین آلوز لی ترکیه بکن. تسپور ده نرخاندنین خود نزلالن. جالی و خبه برای سردست برای دستلاته و نیک رنگین و سرخفتیش بو سیستما نویا ترکیه دست نشانده که جالی برای اپوزیسیون ویژی فرمولین زلال این رکبری بخواه نهاتنه اشکره کرن. روشا آبوری، آلوزین دیپلوماسی، آلوزین نگلیکیتیا اروپای، ناتو، امریکا تیرین چاره سریه ین چاوا بدن پیشیا خواه. یا هری گرنگ در روشا نبخوی یا ترکیه در راستیا کرد. به مزناهی و آلوزیا انجامین وی پرسامزن کودکوی پیش همو پرسندن ترکیه دی روشک چاوا دوان 5 سالین سروکاتیا اردوان و دستلاتا سنتزا ترک اسلامی آنگ و هفپیمانی آگ پارتی مهپده درباز بکن. برای یک دموکراسی لترکیه هیا چما پیوانین دموکراسی آسوی دموکراسی لرای گشتی لترکیه پیشتگوه دیخستن. هر وها پروسه هلبجارتنا نو دپیش ترکیه و باکوره کردستانی هلبجارتنا هرمی لگل میوان ایروی باسی روش نویسکار و سیاستمدار کمال بورکا استودیویا مایا انقره امی بگرن دست و بنرخینن. سلاف بریز بورکای اف وینیا سیاسی کوراستیا ترکیه راخست برچاوان گلوش بو ترکیه براستی ریک چاره سریه. بله yani برایمون نه ریا چاره سریه جبر کو وقتا او قانون اساسی ها تگارتن جبو سیستم و سروکاتی رفراندوم چه بو و وقتی جی برای خو اشکره کرد ما گفت اوا پرسین ترکیه چاره سر نکرد yani mesela ne evet sisteme ki parlamenter ve yan sistema sarokati ve problem evet ki pırsen Türkiye bene çareser kirin. Ango demokrasiye ki rastekin ve vivelati. Evji bir çareser yapırsa Kürt beri her tişti mümküne. Her usa çareser yapırsa Aleviyan. Ango ev mezhebendini که ایرو نرازینه به حق خو نستاندنه سیستمی که اوسا دموکراتیک است ترکیه را لازمه لیمن خوابن گوارتنا قانون اساسی دا افتشتو نبون تانی به گوارتنا و سیستمی جی پرس چاره سر نابن بریز بورکا اینها اف سنتزا ترک اسلامی کوب آوای خورد پیشنگی سیاستا ترکیه دکه چما راستی اپوزیسیون کی دموکراتیک نابیه اپوزیسیون کی دموکراتیک ترکیه کو لوازیاوی تحیز کرد معلومه partiye mezin de muhalefet eder kudübejin ana muhalefet parti ana muhalefet CHP evci yani ne zedetir demokratik merdi Karabejek AK Parti'ye ango eğer AK Parti biçe ev be çiğde göre yani bir rayamın dıştakine göre jber ku CHP bir salan Türkiye idare kır هیا سالا پنجی ترکیه اداره کرد او پرسو کشین ویرولو وی ولات هنه به تایبتی پرسا کرد جدما جهب مایه دما جهب دال سر کردان نهقیم پر مزن چی بون لی پشتی کو جهب چو پارتی دنی هاتن دموکرات پارتی هات او دنی هاتن و داویجی دیسا AK Parti hat دیسا او پرسو پروبلم مزنن ترکیه چاره سر نبون Yani çend salam beri AK Parti'ye xwest çend reforman bikin. Tiştê başî kirin. Wexta ew tiştê baş kirin me jî piştgiriya wan kir. Me got evana baş in. Lê min xabin sekinî, şunda vegerî. Ango ew senteza Türk û İslam
ve sentezi, ve akliyeti, ve siyaseti pırsın Türkiye çareser naber. Pırsa Kürtçe çareser naber. MHP şu malume, yani MHP de pırsa Kürt'e gelek serişke. Partiye kendi jatperest de. Yani Kemal Gavaku Kemal Gavaku mirov siyaseta desthilat ya Türkiye'yi digre dest. Nuha siyasetek senteza İslami Türk gu serdeste. Gelo ideolojiya fermiya Türkiye jroja avakirna xwe heta niha Kemalizmê desthilat terk kir û radestê senteza Türk İslamî kir. Yani Kemalizmi Kemalizmi ideolojiye kevsa bu ki ev ideoloji kur salên 1930 bû. Ango çaval dünyayê li Almanya, li İtalya, li İspanya rejimên çawa çêbûn em zanin. Niha ev ideoloji jî ne ideolojiyeke demokratik bû. Li AK Parti ku ne Kemalîst e ew jî yani ji bo demokratiyê gavên mezin neavêtin. Vê dawiyê jî şûn da vegerî. Yani îro ferqê xwe bi ên berî xwe ji CHP'nin nemaye. Bona wê ki çi partiya ser hukm. Yani ev îro MHP, AKP û MHP ve hevra xuyaye karê Tirkiye bi rêva bibin. Ne ev, ne hukm ango, ne jî muhalefet. CHP û êdinê. Duwan da hêvî tune. Yani şuxa ev İYİ Parti ku dibêjin navê xwe İYİ Parti daniye, ev ji MHP cuda bû. Ango ferqê wan û MHP tune. Duwarî ideolojik da, duwarî siyasetê da tune. Ev partiyên heyî qet yek ji wan ji bo çareseriya pirsa Kürt, ji bo demokratîzekirina Tirkiye projeyên xwe tune. Mesela CHP ana muhalefete mezine ango lê projeyên xwe tune ji bo çareseriya pirsên Tirkiye, pirsên mezin, keşeyên mezin. Ango çi peşniyar dike? Yani ji bo çareseriya pirsa Kürt çi peşniyar dike? Mafê Kurdan nas dike? Ji xwe pirsa herî mezin ev e. Mafê gelê Kürt, milletê Kürt nehatiye nas kirin. Ango kek Kemal. Yani rast... Bele, partiyên Kürt parlamenene. Bele, ango ke Kemal wênê tabloya goderdkevê tabloyekî gelekî tarî, tabloyekî tarî ê siyasî ku niha desthilata Türkiye'de desteya her wiha nebûna dinamîzmekî demokratîk li Türkiye. Yani ev tablo, ev nebûna dinamîzmekî demokrasiyê li Türkiye dê rewşa Türkiye ber bi küve bibe bi vî rengî. Bele. Rast e, ama ev rewşa heyî ne rewşeke baş e. Yani ronahî jî xuya nake, ji bo nêzik. Em bêjin ku ew rojên tarî, ew rojên ku em dibêjin em ne optîmîstin, ama em pê nexweşbînin. Ewana kingê wê bigore. Yani bi rastî ronahiyekî xuya nake. Vî warî da yani hêviyên insanan kêm dibin. Yani ez yine hêvîdarim. Mesela ev yani pirsên mezin ber Tirkiye hene ew 30 sale ku Tirkiye şerekî derbas dibe. Yani şerek çê dibe li vî welatî. Lê aştî nehat. Azadî jî nehat. Yani bu gelê Kürt azadî jî nehat. Demokrasî jî nehat vî welatî. Bona wê ki yani ev rewşeke ne baş e. Ha, tabii vakta ev rewşa xirab çêbû.
Yani divê da kemasiyên me Kurdan jiyane. Yani para me Kurdan jiyane. Tabii bu hemû Kurdan nabêjim. Lê him rêxistinên Kurdan ku yani di gotinê da o rizgariya Kurdan derketine wisa dibêjin. Lê ewana jî şaşîn wisa mezintir kirin ku ev rewşa îro çê bû. Kek Kemal. Kek Kemal. Belê emê werne ser bandora siyaseta Türkiye ya nû desthilata nû sîstema nû li serpirsa Kurd lê Türkiye niha endam û bereendamê çendîn platformên navneteweyî ye. NATO'ya, Yekîtiya Ewropaya, platformên ku welatên Rojava ve girêdayîne. Niha rexneyên tund li Türkiye tê nekirin ku ji nirxên demokrasiyê, ji nirxên mafê mirov, ji nirxên azadiya Türkiye dûr ketiye. Ji ber wê yekê yani dixwazim bandorekê li Türkiye bikin ku Türkiye bikeve riyekî demokratîk de Kek Kemal. Gelo ev helvesta cîhana derve dikarê bandorekê bike ku li Türkiye riyekî wisa desthilat bide pêşiya. Yani welatên dereke en mezin em bêjin ku Amerika, Yekîtiya Ewropa, NATO, her wisa jî Rusya. Ango evana yani ji bo demokratîzebûna Tirkiye bi rastî ew qas ew yani xemgînin. Yani evana gelek zorê didin xwe ku Tirkiye bi welatekî demokrat. Ew jî li menfaata xwe dinêrin. Ew welatên dinê jî tim jî wisa ye. Yani li dinyayê ew qas neheqî çêdibe, ew qas zordestî çêdibe. Lê ewana jî gor menfaata xwe siyasetekî bi rêva dibin. Yani Avrupa Gerbî di nav wana da mere dikare bêje ku ya herî demokratîk e wek sîstem. Lê Avrupa Gerbî jî wisa ye. Yani bo Kurdan serê xwe newêşîne ew qas. Niha rast e meriv dikare ji hin tiştan îstifade bike dinyayê. Lê divê bo vê yekê jî tu siyaseteke rast bi rêva bibî. Yani divê Kurd siyaseteke rast rêva bibin. Niha eger siyaseta AK Parti ew qas xirab bû, rast e. Yani siyaseteke şaş rêva dibe. Bi taybetî dijî Kurdan îro. Lê duh jî em bîr nekin ku vê AK Partiyê rêda pêşmerge ku pêşmerge ware Kobanî berê îşî dibine. Çima tu wisa bû îro wisa bû? Yani divê em şaşiyên xwe jî binêrin. Belê em werne sahaya Kurdî û bandora wê mezin bikin. belê Kek Kemal. Bêjin ku işte Tirkiye hadike, xelk hadike, ji xelkê em tişta hevî bikin. Na. Yani divê berî her tiştî em siyaseteke rast bi rêva. Belê Kek Kemal em werin ser rastiya Kurd. Kurd. Bu Kurdan çi dixwaze? Belê. Kek Kemal. Vakta Öcalan hate Tirkiye, hate girtin, hat İmralı derket mehkemê çi got? Got ez tiştekî naxwazim. Ez poşmanım. Ne bu Kurdan ne serxwebûnê dixwazim êdî, ne federalî dixwazim heye, ne jî otonomî dixwazim. Ez tiştekî naxwazim. Ez poşmanım, ez xizmeta dewletê de me. PKK jî ev tişt qebûl kir. Ev rûreşiyeke mezin bû. Bo wan. Ne bu me tabii. Yani çima ew qas Kurd 50,000 Kurd xortê Kurdan jiyana xwe dan. Bi navê serxwebûnê bû ev tişt. Madem Musa'ya de çima ew qas bedêleke ew qas mezin li Kurda bar kir. 4,000 gundê Kurdan vala bûn. Milyonan Kurd koçber bûn. Ha, vê dawiyê 3 salan berê 2015 da hilbijartin çêbû Heziranê da. HDP kete parlamenê bi heştê mebûsan. Her wisa sed şaredarî di destê wan de hebû. Piştgiriya gel hebû. Ev çi qas imkanê mezin bûn. Çima siyaset nekir HDP? Kek Kemal hin Çima PKK nehişt ku HDP siyasetê bike Belê. pêşî Kek Kemal ev şerê çal û kortalan çi bû? Belê Kek Kemal Bajarê Kurdan vala bûn. 7,000 xortê din dîsa jiyana xwe dan. Di wan bi navê çi?
ji bo Kurdan hem tiştekî naxwazî hem de bajarê Kurdan da şer derdixînî 7,000 xortê Kurdan didî kuştin û bi 100,000 Kurd dinî jî koçber dikî. û piştî wê jî tabî siyaseta hikûmetê jî tund dibe, leşkerê xwe polîsê xwe dajo ser bajarê Kurdan wan ser û bin dike, xirab dike. Rast de em değişin, em van tiştan değişin, em dixwazin ku AK Parti pirsa ku çareser bike, heqê Kurdan nas bike. Li ê ku darbe li wî tiştî dixe, ê ku sexte lê dixe, provake dike kî ye? Dîsa ji nav Kurdan derdikeve. Hangu ez dibêjim ku yani em tenê bi rexnekirina AKP, rexnekirina CHP nagihîjîne Tirkiyeyekî. Bi rexnekirina dewleta Tirk, hikûmeta Tirk em nikarin bigihîjîne ciyekî. Divê em siyaseteke rast bajo. Yek em bi rastî heqê Kurdan biparêzin. Belê ke Kemal niha Ne ku pirsa Kurd proveke bikin. belê Lê mixabin ne wisa ke Kemal niha belê ke Kemal PKK û HDP û ew ê dinê ku bi wan re ne ji bo Kurdan tiştekî naxwaz. belê ke Kemal Divê milletê Kurd vî tiştî bibîne. belê Divê welatparêzên Kurd vî tiştî bibînin. Wisa nabe. Ev ne siyaset e. Ha, eğer em vî tiştî nabînin, tenê xelkê gunehkar dikin ji wê jî tiştek de nakeve. Yani îro divê berî her tiştî em Kurd siyaseta xwe ji ber çav derbas kin. ke Kemal di niha ez dixwazim werme babetekî di niha di parlamentoya Tirkiyeyê ke Kemal di parlamentoya Tirkiyeyê temsîliyetekî Kurdî nîne. Gava temsîliyeteke daxwazên Kurdan, temsîliyeteke milletê Kurd ne, teveyê Kurd nebe. Gelo ev yek çi bandorê li rastiya Kurd, pirsa Kurd, Dengê te yan nayê. li dengê te tê ke Kemal. Min got ku li parlamentoya Tirkiyeyê temsîliyeteke Kurdî tuniye. Gava got temsîliyeteke Kurd li parlamentoya Tirkiyeyê tun nebe. Daxwazên Kurd ne xwedî temsîliyeteke bin. Ev yek çi bandorê li pirsa Kurd bi xwe dike. Ke Kemal dengê me gihişte te. Ger negihişti bê ez pirsa xwe dubare bikim ke Kemal. Di parlamentoya Tirkiyeyê temsîliyetekî Kurd nîne. Ew partiyên got di Tirkiyeyê de ketine parlamentoyê de AK Parti, Partiya İYİ Parti, Partiya Başango, CHP, Partiya Komariya Gel, HDP û MHP ku Partiya Nijadperestiya Tirkiyeyê hemû ev partî xwe wek partiyên Tirkiyeyê bi nav dikin. Ji ber wê yekê di nav wan partiyê de partiyek ku bikaribe bêje ez dikarim nûnerîtiya Kurdan bikim, dengderî min dengderî Kurdin, ez daxwazî wan bînim ziman. Di parlamentoya Tirkiyeyê de tu partiyekî got bi vî şeklî tev bigerî tuneye. Min dixwest ez bizanibim ku dengê me digihête ke Kemal belê Ben devam Kek Cemal. belê ke Kemal di parlamentoya Tirkiyeyê de ke Kemal Ben devam ke Kemal di parlamentoya Tirkiyeyê temsîliyeteke Kurdî nîne. Gava temsîliyetekî daxwazî Kurdan nebe. Ev yek çi bandorê li rastiya Kurd bi xwe li Bakurê Kurdistanê dike? Belê. Nuha tabii li ser vê meselê me gelek caran qise kiriye nivîsandiye min jî partiya min Halk Parê jî siyaseta wê jî eyane. Yani yek em dibêjin ku ev pirs bi riya şer çareser nabe. Yani bir riya diyalogê çareser dibe, bir riya siyasetê çareser dibe. O divê mafên gelê Kurd bêne naskirin. Mesela halî din yani tabii ez PKK rexne dikim ama pirs ne pirsa PKK'ye, pirsa gelê Kurd e. Yani divê Kurd heqê wan bê naskirin vek gelekî vek milletekî. Partî PKK hebe tu nebe. Yani divê devleta Kurd bê pirsê çareser bike.
ev jî bi riya şer bi riya zordestiyê nabe. Bi danûstandinê dibe. Mafê gelê Kurd divê bê naskirin. Mesela em dibêjin ku li ser esasê wekveviyê divê ev çareser be. Federalî ye şiklê wê jî. Ango divê zimanê Kurdî bibe zimanê perwerde. Ji dibistana pêşîn heye zanîngehê. Dibe zimanê Kurdî her warî da wek Tirkiye bi kar be. Her usa Kurd îdareyeke federalî da bi kar bin xwe îdare bikin. Hingê her du gel dikarin li gel hev bijîn. Di aştiyê da lê bi şiklekî azad bi hev re bijîn. Çareserî ev e. Mixabin devleta Tirk heye îro nekarî çareseriyeke wisa medenî himça pêk bîne. Parlamenê da jî hebûna Kurdan tiştekî baş e. Ne tenê tabî yani berxwedana Kurdan ne tenê berxwedaneke parlemenî ye. Lê ev jî mühim e. Ango nüfusa Kurdan di Tirkiye'de 25 milyonî zêdetir e. Sisiya da yek e. Waxta Kurd li ser rêyeke rast siyasetê bikin, bikevin parlamenê vek grûbeke xurt. Dikarin avabûna hikûmetê de, rêvebirina karên devletê de bibin xwedî roleke mezin. Dikarin tesîreke gelek baş li ser Tirkiye bikin, li ser dinyayê jî bikin. Waxta Kurd hev rabin hêzek dibin hêzeke mezin di parlamenê de di wekî din di karê xebata demokratîk da di şaredariyan da sed şaredarî di destê HDP'ye de bû nekarî bi rêve bibe. Heştê parlamenter destê wan de bû. Yani bi kêrî tiştekî nehat. Çima ji ber ku siyaseteke başine de bû pêşiya xwe. Hem ji bo Kurdan heqên esasî naxwaze, hem jî bi dû PKK dikeve diçe. PKK rêyeke rast nîşan nede ji Kurdan re. Bona wê yekê. Yani çareseriya pirsa Kurd. Berê her tiştî Kemal Kurdana girê dayê. Belê estê me pirsa xwe dawiyê ke Kemal. Yani siyaseta destilatê ev e dibêje ku hebûna PKK veke astengiya çareseriya pirsa Kurd bi nav dike û heta şerê çekdarî jî İşaret dike dibêje şerê çekdarî ev e ku pêşiya wê digirê ez dest bavêjime pirsgirêka Kurd bi awayekî aştiyane çareser bibe. Gelo şerê çekdarî ji pozisyona devletê re dibê alîkar. baş fêm nekir pirsa kî dibêje ku ku devlet birêz burkay devlet dibêje ku hebûna PKK astengiya mezin li pêşiya çareseriya pirsa Kurd jî ji bo ku şerê çekdarî dide em nikarin bi riya diyalogê rêyekê siyasî pirsê çareser bikin. Gelo ev şerê çekdarî ji siyaseta devletê re dibê alîkar ku ev siyaseta êrîşkar hemberê gelê Kurd birêve dibe. Rast e. Yani dibe bahaneyek di destê devletê de, di destê hikûmeta Tirk de dibe bahaneyek ev şerê çekdarî. Ha bi taybetî van salên dawî sebep jî nema. Yani ji bo şerê çekdarî sebep jî nema. Çima sebep nema? Ji ber ku PKK ji bo gelê Kurd tiştekî naxwaze. Yani ji bo gelê Kurd tiştekî naxwaze. Madem tu tiştekî naxwazî, te çima vî şerî didomînî, çima xortan dedî kuştin, sebebê şer û şebateke Kurdistan hildiveşe. Ha, bona wê yekê em dibêjin ku PKK bila şerê çekdarî bisekîne tu feyda xwe bi Kurdan re tune. Lê tabî bahaneya devletê jî nerciye tenê ev. Yani devlet dikare bu siyasetên dinê re ê ku ne şer xwazin, ê ku şer nakin bi wan re rûne. Devlet dikare û divê bike jî mafê Kurdan nas bike. Ev beşekî wî welatî ne. Yani sisya da yê gavadinê jî min got nüfusa Tirkiye Kurd e, Başûrê Kurdistanê. Ha, divê devlet mafê Kurdan nas bike li ser esasê wekeviyê. Wata mafê Kurdan nas kir PKK jî êvî maneyekî nabîne. Yani ji PKK re jî maneyek namîne. Belê. Lê xuya ye
PKK bir mane bahane dest devleta Türkiye'de. Yani ve xuyadıka ki ev şereki dibêjin yani her du alî dibêjin danışıklı dövüş. Türkiye jêra dibêjin. Belê. Danışıklı dövüş. Taş destpêkê ev e. Taş Belê. destpêkê ev e. Şerê PKK devleti buya bahaneyek ki pirsa Kurdî çareser nakin. Belê, Mafê Kurdan nas nakin. belê. Gelekî spas birêz Kemal Burkay, nivîskar û siyasetmedar ku ji stûdyoya Ankara'yê tülgelme. Ez jî spas dikim. Sağ olun. Temaşevanên hêja hatin dawiya bernameya îroya basî roj heta bernameyek din basî roj her şan.